Giyanewerên berella caran bûyne serê ji bo hevwelatiyan, caran jî bêwijdanî hember wan hatiye kirin. Serokatiya Bajêrvaniya Dihokê projeyek ragihandiye û biryara cihekê taybet bo vehewandina giyanewerên berella li ser roberê çar donemên erdî bihête dirustkirin. Ev cihet kevîte geliyê şikeftinarkê li nêzîk taxê Kêvila li senterê parêzgeha Dihokê. Xweşhalî be ku ev proje rasamendî ser hate kirin ji bo ca parêzgeha Dihokê ser roberê çar donema ye. Ku ji me 323 milyon dînara şikeftinarkê ku dikevte pişt Kêvila li wê rê dihête encamdan. Helbet dê li wê rê Cihekê bîtin ku têve bimînin ji ber baran û sermayê û havîna jî. Dîsa dê helbet dê xwarin jî bo tedabîn kirin. Dê hewl didin gel layenên peywendîdar, gel rêxirawa ku ji layê tenduristî ve û hemî tiştê ku pêtivî bi wa giyane we re li wî cihî bêne dabîn kirin. Di demê borî de gelek rîdan di nav bajêran de dirust bûyne û sayên beralla hêriş kiriye ser zarok û dan'emira û birîndar kirîne. Bi dîtina jîngehdostan jî ev projeye pêngaveka giring e, lê arêşe bi temamî nahête çareserkirin û dibêjin pêtiviye pêguhorên baştir hebin û nabît çavê hikûmetê jî bi tenê li destê xêrxwazan bît. Hema devera me li Masîkê gelek rîdanê çêbûn yanî çar pênc sayet berella hêriş kiriye zaroka demê çine qutabxanê. Ji ber hindê jî ev proje gelekê pêdiviye. Lê têbîniya me ew e erê heta çi rade dê dê ev proje giyanewera ragirît. Erê dê dubare çawa êne tehîlkirin ku careka dî berdene di nav jîngehê de ve wekî gelek welata Giyanewerê bo nimûne wekî sa û pişîka vana dê tehîl kene ve, dê derman ken, dê teqîm ken, dê fêr ken ku êdî îz'aca xelkî neken û xelkî jiyana wan têk neden. Erê heta çi rade? Eger her kom ken li vêrê eve bijîn na nabîte çareserî. Ya duwê jî erê sponserî û pare mezaxtin li vî projey wekî gele projê dê demîte pîviya xêrxwaza ve yan jî her hikûmet dê berdewamiyê de tê. Arîşa giyanewerê di berala li nav bajarî de arîşeka rastî çendîn rîdan jê çêbûn yanî xelkek birîndar bû gele cara zarok heta mirovê di mezin. Hebûna projeyekê hosa karekê baş e. Lê divêtin hêşta hindek bedîlê dî jî bêne dîtin bi va giyanewerê di berala. Bes her çi nebît di vê qonaxê de Hebûna mehmiyeka tebîî an bêjîn projeyekê ji vî rengî û ev giyanewere ji nav kolana û nav gereka bêne derêxistin gelek karekê baş e. Jîngehdost dixwazin giyanewerên beralla bêne parastin ji pêxemetragirtina hevsengiya jîngehê û bi ferd zanin hikûmet vî babetî bi rengekê zanistiyane rêk bêxît. Da ku ev giyanewere nebine metirsî li ser jiyana hevwelatiyan û giyanewer bi xwe jî tûşî rîdanên hatinûçûn û lêdan û kuştinê nebin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Dihuk.